ایوار باش تماشاوان نیجا هم بخیراتن برنامه یا پانوراما هفته یا وی هفته. تماشاوان نیجا ایروجی امید بویرن و سرنویسین وی هفتیه کل کردستان و جهان قومی نه بنرخینن. ایرو دم ایوان منن یانجی هفکارن من چارپل مدیای بمرانه برز دکتر علی کمال هون ویژه برنامه نودم و دوران دناسن. کیک علی بخیراتی؟ ناو خیره دادید؟ و کیک سالم چلی کرون وی به برنامه خوابون ناست کن هر چقاس وان روژا ناو بردایه جی دمک نزکته و وره دیسا بوان برنامه خوش بدومینه. کیک سالم تجی بخیراتی؟ سپاس سرسوارا سلام التاس سلام کیک علی جی. باش اره ایرو نه مهی گلانه لکردستان لولات روژا دایکانه هر چقاس ام لدروی ولاتن لجمع ایرو نه روژا دایکانه جیله ام به مناسبته روژا دایکان دسپیکته دایکا خوی لبهشت پیروز دکم و هر وها دایکا همو گل کرد دایکا شهیدین کردستانه پیشمرگه چکتار گریلاین کردستانه دایکا همو تکوشرین کردستانه از پیروز کن. اون اگر بری کم دست برنامه خواب کن تماشاوانین می اگر پرسی وان هبن برا اوجی بنفسینن امی داویا برنامه ده آن لگور مجاری برسوا پرسین وان جی بدن. باشه ام بری کی دست برنامه خواب کن کام بنیرن دروژه و مده ایرو چه سرویس نه. بله سرویسین من اون براستی دو مجارن دنجی هبون که مرو سروان باغ و یک امدکارن دروژن پیشتر سری باغفن اوجی لترکیه براستی پرتر روژه و ترکیه مافیا دولت و سیاست پیوندین وانن نوها او بهف کتنه دما هات مجارا کرده و چاقه امیل سروان جی بپیون برا اون لها بهف کبن یادن جی لإسکوچه هلبجارتن چه ببون کک علی لبریتانیا دیجی کک سالم جی براستی جنیز و إسکوچه دشوپینه حیرانه کی إسکوچه از واج برد زانم لو ما تفاضی کک سالم اشتد است بکم وان لبجارتنان چه وادن رخینن إسکوچه سپاس کردی یعنی بکی تماشاوان جی های جی هنه و سیرو بری ششمه لإسکوچای بجارتن چی بود هلبجارتن بگشتی هلبجارتن محلیه بریتانیا بود للگالری و لإسکوچا جی هلبجارتن پارلمنت ایوان چی بود yani tiştê ku li vir ji bo me Kurdan muhîm e Parlamentoya İskoçyayê da Partiya Neteweyî ya İskoçyayê û bi partiyên Brîtanyayê re mücadelet kir hember wan
û serê 5-6 hilbijartine ku her serkeftî ji van hilbijartina dertê û di vê hilbijartina Sêroberê da jî ji 129 parlamentera 64 parlamenter bi dest xistin ji bo ku piranî hebe divê 65 bin lê di parlamentoya İskoçyayê da ji bilî partiya neteweyî ya İskoçyayê SNP partiya keskişî ku bi xwezayî Iraqê de wan jî 8 parlamentera derxistin ew jî neteweyî ne ew jî İskoçî ne loma jî ev hilbijartin bi giştî alî raya giştî da di alî medya xerbê da wek serkeftina netewperwerê İskoçî hat nirxandin û bi rastî jî ev bû yani tiştê mihîm bû me Kurda ev e gelo em Kurd divê bûyerên ewa serkeftinê ewa çawa binirxînin encamê çawa jê derxin û gelo em çi bikin ku em jî karibin bikevin xettekî ewa da ku em jî di raya giştî ya demokratîk ya dunyayê da bin xwedî cîkî biqedir û her ewa em milletê xwe têxin rêya serkeftinê tabii Partiya İskoçya SNP Partiya Neteweyî ya İskoçyayê partî kenne 1934 da hatiye avakirin lê ew gav bi gav di xetekî xweş da meşiya û tim û tim bû serokê bû wek xwediyê serokê bi şexsiyet mesela seroka wana niha jî xanimekî ye navê Nikola Sturgeon e ew xanim jî yeka rast bi cesaret zana û netewperwer di sîstemekî demokratîk da dide nîşandayîn millet çawa karin bigîjin mafê xwe vana di pirsa Brexîtê da ji xwe ew bûn yani dij Brexîtê bûn xwestin bibin perçekî Yekîtiya Ewropayê ev ya pir mihîm e ne tenê İskoçyayê her Katalanî jî Kubekî jî Flemanî jî dixwazin bibin perçekî Yekîtiya Ewropayê ev ya di teoriya nasyonalîzmê da babetekî bi serê xwe tiştekî nû ye ji bo milletên bêdewlet wekî dinê vana ji bo ku milletê dinê jî nekin dij xwe îngilîzawiyên dinê pêşniyariyê gelek maxûl bin pêş mesela ev Partiya Neteweyî ya İskoçyayê pêşniyariya kîwan heye ku dê em bibin du welatî em hem welatî İskoçyayê bin û em bin dewletekî bi serê xwe lê her ewa em bin wek welatiyê Brîtanyayê jî balkêş e ev şêl ev siyaset ji alî Kubekiya da jî û ji alî Katalanîya da jî hat ecbandin ew jî hêdî dixwazin şêlekî wisa derên rojevê da ku milletê serdest wan pir neyşîne û bi rêkî bê teşqile bigên heqê xwe yê neteweyî van tişta bigotana û bihê yani tu li wir dijî vê çizgiyê baş ez li wir dijîm yani tarîxa İngiltere tarîxa Britanya tarîxa weke çi dibêjin United Kingdom yani kraliyeta yekirtî bi Kurdî çawa merovekdike yekîtî erê ev hinekî hinek merhalan da derbas biye sala 1800 mesela weka ka ala ka hatiye qebûl kirin ez nîşan bidim ev ji ber resmîkiye wek bike va ala wan e di vî alê da her sê milletê yekîtiyê tên vekirin temsil kirin İskoçya İngiliz o İskoçya'ya ya Jersey İrlanda'ya anan divî demê da tabi daviye guhertin çedibin hindik tişedini zede dibin lê cara daviye 1997 wexta min barê birakir ve demê Tony Blair ser bû hatî iktidarê yek sloganê wî zî devolved power yani digot ke
em merkezi zayıf bikini zêdetir kuvvetê bidine wekê Herêman. parçayan hereman varan her dibêjin yekîtiya kraliyetê bi çar milletan peyda dibî ev her çar milletin yek Galler'e ya da İskoçya'ya, İrlanda'ya, yeksi İngiltere'ye. Tabi yevanan her yeki ve yevan farkaya navbenavan yani mafevan farkaya ya İskoçya ya her izedeye. Len farka navbena İskoçya tariha İskoçya tarihi mühim evan percaran lember İngilizan şerkiriye cibervi teşki tarihi zitte loma levre zedetir nasyonalizma İskoçi kurttire yekizi tabi Erdoğan zedetere yani Aliye ekonomik tazi veki van zedetire loma vekta de fikrin eğer em bi serixe bin mümküne em bi karibin zedetir vek bibin devlement bibin ev bengehe ki veki ki kurttike bengehe yani millet perveriya yani jibo bekatandını hisavi kurttike na vacara çarane Scottish National Party yani Partiya Milliya Scotland cara çarane hattı iktidarı ve kek salim got şeş çar rey girt ve kedine Greenzi van heşenzi evzi ittifakçı vane loma bana pranine na problem bana meclise de pranine le anayasaya navbeyna jibo yekitiya ve ki kanunu vekiliye vekta bana ne geçtin encamı ki jibo referandumu ev kanuna derbazı bir ev kanuna zib avti orti yani gora şerti politik karartı dayin ve demek gora şerti politik ki karar beden navbeyna Scotland o başbakanı vra da demini yevra nakazi mafi referandum bide nakazi referandum bibi evzi dikazın referandum bibi le vekta referandum bu eğer biserzi bikevin disan takriben sedil penceyük sedil çıl ne yani mümküne becare Scotland bikevin navhevdi çima var mesela zedetir bu problemi ki mezin anaha belki İngiltere Avrupa xebek şant vekta Avrupa xebek şant ve deme Skotyan ev ne dikas wan gotin jibo menine jibo fayda menine na İngiltere dikazir Avrupa yenek probleman vekpeke derxini jiber bir beçya dike navhenlik tiştan le Avrupa'yı zdi evi biteni nasekin jiber ki jibo wanzi gerek mesela İrlanda mesela Scotland mesela mezene mümkün ez ivan tiştan teşvik kin anha vekta vekti eğer bekatanın içe bebi ve demi evi biçi Avrupa'yı bitemami her çıkaz cirane İngiltere'ye evi bitemami İngiltere dur bikebi le vekta banan eğer nav yektiye Avrupa'yı buna problema nedir bu disan dibun veki hev loma becare yani hene gengaşi hundek vek evi zedetir bibe hin nizan evi hatakin baş eğer ev bu emin rojen peşte servici kekmedi müsaadat hebet gotine ki vejim bxadi müjare me pırın kek salma are ben xwadim tişki bin xed bikim yani em bejin heval zanen se ideolojin klasik esası hene komünizme konservatizme ve liberalizme le ev numune Avrupa nişandır ku tkari hem komünist bi hem neteperver bi tkari hem liberal bi hem neteperver bi mesela partiya İskoçya netepervere le duvarı ideolojiyen sınıfı da partideki sosyal demokrat em bizim partiya kes a tabiat perest ev partiki wisane duvarı ideolojiya le aslında her hava netepervereci lomacı ev çizgiyen ideolojiyen klasik o neteperveri nedir her tamam tıkı bele jari teşki dikarım zede bikim var jibo Kürdan teşki mühim ez jibervi dibejim yani vektan le Scotland dedi yani dinerini velatiki demokratik İngiltere disanzi ev jari kidan ne kanun vekatin gora
شرط انگلتره و دنیای او حرکت کن وقتا کرد ما درد که من قوت وان تنه نظام چون دبرجن اولاتی که دخوازنه سربخه جار کی دا چهار پرچه یک سیننه gerek مرو بنگه yani اری بنگه وی هبی مشروعیت یه بره پیدا بکی باشه گاوادنه با سلام بگیره وقت باشور کردستانه اری yani siyaset vayه علي كمال دبردا اوكي يعني او دبردا سياسات راست تشكل بيجي لدي فيزيونا دولة بويني فيزيونا سرخبوني هر قاف سياسات بو امكانه وقت امكانيه تتنبن يرو الباكوري كردستاني يعني ام تشققت yani zaten va perspektif ve tatı dıxazi bir geçi bir tişti perspektif va devlet bu yine yani belki çerçeve ki büçüktür dıxazi şert tezede bu ev çerçeve tezede ki ev mühim. Bel. baş spas. باش اوی چای مرن مجارن خوین سرکه آمه اول جی براستی مگو همام سپور دست بکن برا وک هرگاف نبر Diyarbakır Spor Liga Siyem de bu şampiyon o ket Liga Düyem ve bu Ahmet Spor'a bilizdi. Le emwan piroz dikin bu şampiyonatiya wan براستی دیمنن کو پشتی شامپیوناتی درکتن هولی پر عیبش بو کرده براستی یعنی مرب کار چوا وان دیمنا او بکه یک جه فوتبالیستن وان کوپا خو گرتن سردان اول چون پلیس کی کل دیاربکر ممورتی کریه چون سردان اوی کرن پشره سلاوین ملیتاریستان با آلا ترکا درکتن کولانان یا هری بالکش امبیجن مثلا AKP'yi Diyarbakır Spor piroz kirin. Embejin Süleyman Soylu gelek AKP'yi piroz kirin. Yani merif dıvır da çayı uhadı fikre. Gelo yani devlet ve buxazeku ve Diyarbakır Spor'e lehember Ahmet Spor embejin ku aligirin wan velat perveriye dikin lehember wan bikar binin ku Ahmet Spor tek biçe شوي واجن هذا بشك تبليها بون تشن كونغري يعني او فوتبوليست و آلي جرينك و آلا تركا قرتن چون سردانا وي بوليس مموري كرن بوليس مموري كي سالا نوتو حفتاوان لدياربكر مدير امنيتي بو يعني دفج بوليسيه وظيفه خبردار بو وك واليه كي وك نظام سازيه كي سوسيال کس جرنت گفت چت کی تگره پلیسیتی بکی تکار اولیی بکی نظام لفقیرات ما دوچون نظام جکو خوارن دانی دا فقیرا اکت کرد خواه کربو لهنگ اکی دیاربکره از بخواه چون دیاربکره چند جارا بحثاویت کرد یا مگو اون چا بحثاویت کرد یعنی وانا نیتوان نه دیاربکره نه کرده نیتوان اوه کو کرده ji Kurdîtiyê dûr bixin bi rêya sporê wan bikar bînin îjad bi rastiye naxwazim nav bidim min dîtine ku yanî rewşenbîrên Kurd jî car caran pîrozkirine yan jî siyasî kesên ku divê dozê de em wan dibînin pîrozkirine vî polîsê kek salim dîsa eşte dest pê bikim tu heyranekî sporê jî bi rastî ev dîmen ji bo te çi wateyê bi rastî van dîmenên ku te dîtin piştî vê şampiyonatê yani Türkmedî spor karê te ye bi rast hem ez berî dest pê bikî erê ez û xweşkî lê ez jî her we temaşe dikim nana kek Elî Fikrê Şixbe evim kek salim berîkî ez dest pê bikim hevkarê min ê futbol şîrove viya wisa dimirxîne dibe wê daha nihal Diyarbekirê du tîm hebin derbî hebe alîgirên wan hinek ji wan gedê Diyarbekirin hinek jî şoreşgerên Diyarbekirin yani wek bêje Diyarbekir Spor gedê Diyarbekir Ahmet Sporê jî şoreşgerê Diyarbekirê baş e fermo belê te meselê zelal kê bi rast tiştekî ew e yani tiştekî gelek nexweş e ku navê wek Gaffar û Kan û dertên pêş û Kurd peyvan nava diçin tabii ev nav divê ku em bizanibin yani mehsulê salê notî ne ew
işte 1991 diye ku Çiller bu Serok Vezir o faili meşhur ketin Rojavê yani Kurdistan'a taybeti Diyarbakır Rojgelek hat noktaki xeter millet nikah bu jmale xudere daha insan hatın kuştun jmale xud hatın ravaneli o hatın kuştun ve demi le Diyarbakır dün peş ketin yek ji nave Gaffar Okan bu diye nave Efkan Ala ev hedu nav İro hedu nav peş ketin yani vek dij şiddetine vek em polisi qencu o polisi xarab yani tiştek eva hat Rojavê milletê Kurd jî bêxwedî bû rastî Diyarbakır bêxwedî bû roj gelek tarî bû wexta ku Amirekî polîsa derket got ez dij şiddetê me û dij terorê me û ez ji Diyarbakirê hez dikim yani millet jî xulwî girtin yani ji bêçareyî xulwî girtin da ku zulma wan zulma ser wan parî kêmtir be Efkan Ala jî her awa dij dewleta Kurd vê demê Efkan Alan Batmanê bû paşê hat bû waliyê Diyarbakir wî jî wek şêla xwe car diyar dikir wana wek hêvî dan xelkê van nava dapêş lê bêşik te rast komêdî yani ev dewlet her futbolê jî her tişt li me bikar aniye futbolê jî bixwaze li me bikar bîne lê divira şêla me divê ew be em ji Diyarbakir spora jî xwedî derê em ji bo lêstika dewletê têk here û em ji Amed spora jî xwedî derê em hewl bidin da ku Diyarbakir spor nebe tîma gedê bajêr û tîma dinê jî nebe tîma şorejdera qeneta min em hedû jî Kurd bin Kurdistanî bin û em xwazin diwarê Kurdistanî bûyînê da wana têxin xwedî fonksiyonekî baş ew ê çêtir be. Kek Ali tu çi dibêjî ji bo van dîmena? Yani ez li meseleyê wiha dinerim pir caran wexta van rojê daviyê bi tenê rojê daviyê nine van salên daviyê wexta millet qala mesela Kurd dike dibêjî işte zimanê me bêkaranîn falan ziman yek mesele ya duyan ez dibêjim ya herê tiştê mühim zî gerek idara memleketê Kurd tê da dijîn idara wî dest Kurdan da bî. Ev navî mane ki her Kurdekî bir idareci ji Tirkan baştır bî. Mümkün e ji Tirkan xirabtir bî, mümkün e ji Tirkan baştır bî. Li vekî prensîp idara Diyarbakirê yan zî ciyê dinê eger valîlikê ez gerçi valîlik hêzî naxwazim li wan deran dest Kurdan da bî. Ve polis müdürü yekê baş bî ji yedinê belkî baştır bî. Ev navî mane ki va Kurde gerek Kurd wî tercihê Kurdan mekin. Wexta neteperwerî ez dibêjim wî tiştê fam dikim. Vanan zulm zordarî kirine piştê zulm zordariyê yekê ji wî baştir henekî wexta hat wî wekî alternatîf nîşan didin. Halbuki ev alternatîfê Kurdan nine zaten mesela AKP zî henekî girêda wî ye ev zî wekî yedinan zulm zordarî kirin da wî AKP bi serê din hat wî ev henekî wexta nermtir bû Kurdan gotin ava baştir e. Ji bo me ew wan nine ji bo me gerek Kurd li virê bibin temsîlcî em li gerek silav medine kesir biyanî probleme ye. Baran li memleketê xwe nesekûniyane çûne silav li cîkê dinê dane kesekî militarîst. Her çiqas bixe polîs ezî disan kesekî militarîst e. Erê. Li Sakaryayê çûne Sakaryayê. Erê. Ku Sakarya bajarekî yekem ji wan e ku nîjadperestên wan pirin li hember Kurda ne tenê futbolîstên Kurda êrişî karkerên demî yên Kurda jî dikin yani. Mafya li wirê pir xurt e. Bi rastî tişkî balkêşî ez bêjim ev polîs memûrê ku behs dikin Gaffar Okan normal ne Diyarbakir Sporî jî alîkariya Diyarbakir Spor jî nekiriye. Wî li gor înisiyatîfa xwe diçû alîkariya alîgirên Diyarbakir Spora ku niha xelas bîye çûye ketiye Lîga Amatör yani tu eleqedera vê Diyarbakir Sporê bi ew Diyarbakir Spora berê tune lê alîgirên wî ew ê ku hevkarê min digot gedên Diyarbakir alîgirên wî ne em nebêjin giş gelek kesê din jî hene gerçi ew kêwan alîgirên wan ewana xwedî li wê Diyarbakir Spora kir dertên
İja yani rabune kupaya girtine çünkü ev kirne serdana vi polisiye kirne. Başa mijara me bira liver wara be li hey me bahsa sporê kir sernivîsekî biçûk jî ez bêjim bajarekî Kurda Efrîn ku ana hatiye dagirkirin ji alî Tirkiye tîma wanê Efrînê ew jî bûn şampiyonê gruba xwe niha wê di Süper Lîga Sûriyê de bilîzin ew jî bira rojeva Kurda be di rojeva de başa wê çavê em derbasî mijara xwe duyem bibin mijara me duyem bi rastî ev sê hefteye hema bêje nivîskarekî Türk Taner Akşam nivîsekî yan jî hevpeyvînekî da yan ji berî wî kitêbek nivîsî bû ew sekinî nesekinî em nizanim lê Kurd nasekinin Kurd reaksiyonê wan didomin bi rastî nizanim çima Kurd ew qas zêde diçin ser ve meselê wî ew qas girîng dikin tabii helbet dibe meriv reaksiyona nîşan jî bide ez dixwazim ji kek Elî Kemal dest pê bikim yani ev îdayek ku dibêje ku yani ez ji wî dest pê bikim ji bela ku li İngilterê bûyerekî çêbûbû min filmek temaşe kirbû ew filmê Mel Gibson Cesur Yürek Braveheart di wir de şerê İngiliz û İskoçyayê İngiliz li wir ew dikin yani dixwazin keçên İskoçî şeva ewil bi İngiliz ar bimînin ku zarokê wan de xwîna İngiliz de hebe îja nizanim ya çikwa rast e ne rast e rastî li Ewropa jî ev şeva ewil gelek tê axaftin lê tu carî jî belgeyeke ana ewkekî nehatiye dîtin ku tişkî îdayekî wer heye antine îja Taner Akşam nizanim xwendiye yan çikriye ji ber xwe de hema ev îdaya aniye ku axayên Kurd dema Ermenî keçên Ermenî dilîstin şeva ewil bi axayên Kurda re dima îdayekî wer avêt ortê û reaksiyonên Kurda dest pê kirin wekî din jî îdia dike ku Kurda gelek zulm li Ermeniya kiriye û tadêl wan kiriye loma jî Ermenî li hember Kurda serî hildane û loma jî Kurda wan qir kirine yani guya waliyên herêmê jî di vê warê de rapor dane ewkê li ser van îdaya û van tespîtên ku guya Taner Akşam dibêje tu çi bêjî kek Elî Kemal em ji te dest pê bikin yani yek ez dixwazim weke dest pê bikim wexta mesela İskoçyayê wexta qala wî tiştê tê kirim ba merov ji bo İskoçya zindikanî vîya wek bike yani bibêjî bi giştayî giştek agan began ba tiştê hena kiriye hinek kesa maka kiriye ji ber ki aga beg yan zî kesekî mafê wan heye quvvet destwan daye ew ji her xanimê hez nakin ew yekekî ew hez bike ew bibikî biçî wî tiştê bike ne wilo ji ber wî wexta merov ji wirê dest pê dike dizanî ki va tiştekî umumî nine hatiye kirin bu yerekê tarîxê da bîye lê merov nikarî bi giştayî bibêjî giştikan wa kir wexta em tenê ba Kurdan yani wekî însan wekî millet Kurd, Türk yan zî yedinan pir ferqiyetê mezin tune wexta tiştek ba İskoçyan, İngilîzan, Avrupayîyan di bihûrî dikarî ba Kurdan zî ba Ermeniyan zî ba yedinan zî bihûrî derbas bibî lê wê demê merov gerek li şertan binerî şert çi bûn van tiştanan erê merov dikarî bibêjî bi sedî sed nikarî inkar bike merov dibêjî erê mümkün e hatı kirin bêk kirin lê tiyê wê demê bibêjî zimanê xe zimanî ki bi tedbîr bikar wênî bibêjî bazı weke hinek kes Taner Akşam wê da xeletîkî kiriye negotiye hinek kes yan zî car caran va tiştê hena bîye gotiye yani weke giştehayî weke adet giştikan bikartînî ez
bir mesele Bağ Kurdan dizanım mesela Bağ Kurdan mıntıka me yeki bek lehember kesin aşiret ahenine lehember kesin ki veki vine car caran evtişteyana karaniye vekta lehember Kurdan yeki Kurd bitişte bir kartini ev dikari lehember yedin azı bir karveni veki dini ez de mıntıka me dizanım hene kes vekta devlete teşvik kiriye çünkü ba Ermeniyan Jinevan falan revandan nizam tecavüz kirine ev dıştanan bu ne ev nayumane ki ne hatiye buyun le vekta yeki alimik van dıştanan bir kartini dinivisini gerek dikkat peke batı çimani böyle taner akça maalesef per zedekir kirtişki umumi jibervi heneki veka yani veka Kurdan da veki çekir yani eşi çekir. Kek Ali yani ev iddia kud beje ku şeva avul bra amın be keçik şeva gerdek em bejin ediçiye yani. Yani az buxa cara avul de bisim kutşki var le herema mer le herema Kurda her var rojlata nabi. Me buxa ne bistiye belki kemasiya mene. Jbo derebey ew dibêjin ya derebeyên dema navîn ya Ewropa dibêjin li wir hinek tişt çêbûne tiştê wisa lê ew jî belge tûnin yani gotinin efsane ne yani tiştê wisa le lê wek te got dikare carna wiha bûyerên ku teko tiştê wisa kare bibe lêviya nayê manekî bi giştî wisa ye. Yani esteş gibi bir mesela cinsellik bu belki millet fantaziyan hezdi millet bixazi vat dıştanan hezdi ki vekta ciki yek dudu sebebi ev dikari bike hezar millet. Pey baser cinselliğim millet hezdi ki sebebi pey bir zede bike nizamçı fantaziyeti zani. Bazın dikin efsane de be yani. Efsane zede de bir. Evet. Başa kek ama hemen pırsışta kek salim. Böyle tu çavadın rxini van intayın tanırak. Ali mesele baş ani dibe noktada biraz tişt nizam natiye biste. Ve vakta yek xwedî tîtelekî akademîkî be ew hinek metodê nivîsarê akademîkî hene. Pêwîst e li gor vê disiplînê xwe îfade bike. Taner akşam di pirsa Ermeniyada gelek tişt nivîsandin wek spor e û gelek tiştê qen jî gotiye dinivîsîne nivîsandiye. Lê bi rast di vê noqteyê da hem duwarê metodda û hem duwarê xwe îfadekirinê da ji vê disiplîna xuya yani bi giştî ji disiplîna akademîkiyê ji disiplîna em gelek dûr ket. Paşev derket ku tişkî wisa bêbingeh ji xwe. Yani Lazarev vî xwedîspêre Lazar jî xwedîspêre konsolosê Rûsyê Wanê û ew jî dibêje ku wisa tê gotin ku hinek axa vî tişî dikir. Yani tiştekî ewqa bi zincîr hate niha dikare ku em bêjin axakî du axakî an çend axa çavê xwe keçekî Kurd dabe an jinekê mêrevê miriye yan jî Tuştan belki mêrevî hebe jî yani ev ne adedeke tradisyonekî giştî ya herêmê ya. Yani divir da Taner akşam xwe sivik kir ew kiranî ket rewşekî ne baş û Kurd zanîn bi metodekî xweş ersîva wî dan ev tiştekî xweş bû lê tiştek ez ê serê bir sekin noktekî dinê divê ew da bi vê tişteva girêdayê yani şiûra tarîxê mühîm e yani şiûra tarîxî li ser di piyaya yek jê zanîna bûyerên tarîxî ê dudiya jî li hember van bûyera xwedî helwest bûyîn yani ev em Kurd rast vê noqteyê da pir qersin lê vê dema dawî em dêrin ku gelek Kurd hinek tişt derxistin ronayî ev duwarê şiûra me ya tarîxî da gelek hêjan e yek jê ew mesela li koçgiriyê têkiliyê Elîşêr û Kurdistan Tealî Cemiyetî ev tiştek gelek niye ji bo avakirina şiûra tarîxa milletê Kurd ev bûyerekî niye evîn çîşek vî derxist ronayî mala wê ava em jê re spasdarin wekî dinê divê
pırsa taner akşam û her avada hinek tişt Kurda bi zelalî ifade kir ku hevalo diyor em zamin yani herkes vek Ahmed Xanî dibe herkes mimarê dîwarê xwe ye yani em kur jî pêwîst bibin mimarê dîwarê xwe em zanibin ku ew 1878 bûye ew konferansa Berlînê piştî şerê Osmanî û Rûsa ew bûyerekî mihîm e di têkiliyê Ermeniya û Kurda da wekî dinê hat rojevê ku ev mala mamoste Celal Temel Ava ew kitêbî jî nivîsandiye ku Kurd mexdûrê mezinin êvî şerê Osmaniya û Rûsa û ji 1878 heta 1920 tehcîra Kurda telgrafê Tel'at Paşa û em bêjin mexdûriyeta Kurda ku nêzîkî milyonekî Kurd bar kirine û mirine û telef bûne yani ev tişt ev bû vesîla van tişta jî ku Kurd bi şiûra xwe ya ji şiûra xwe ya tarîxî ra xwedî derên û ew bixwe vê tiştî ava bikin û bin xwedî vê şiûrê bele باش كيك علي تجبو اوكي تبيجي يعني مثلا او بشي دوديا دبيجكو يعني كردان بزانبون ظلمي الارمنيان كريه تعديل وان كرنا لو ماجي ارمني سري هلدانه لسرفي كردا تشيه ارمنيا قر كريه Ez baverim mero lazım henekî ser tarîxê bisekin ez bi Kurtayê yani naxazim durva biçim berê Ermenî Kurd bi yek bûn yek wext em qala Kurdan dikin Kurd yani berê milatê 2000 işte Indo-Aryan tên berê wî hürriyene Ermenîzê berê milatê 1350 tên lê piştê sala 1000 zî İranî tên ew zî Kurdin yani hinek Kurd berê hatine hinek Kurd dereng hatine yani vatevî manî li van mindiqa bi hezaran salan biye welatê Kurdan û Ermeniyan bi hev re jiyan wexta Ermeniyan devlet çêkirine pir caran prensê Ermeniyan mesela part bûne Kurd bûne dizanî problem kî derdikevî navbêne Ermeniyan û Kurdan da wexta beş ji varan derbaz Xristiyantiyê dibî ji ber ki şerê Romayê Îranê wê demê zede ye ji ber wî hinekî nakokî derdikevin li wexta Türk tên Türk bî tişta mezin dikin Türk cara pêşin dema Alparslan da digirin Ermeniyan sürgünü Sevazê Qeyseriyê dikin mesela Ermeniye wî mindiqê ji Azerbaycanê mintiqa ki em Azerbaycan dibêne wê demê Kurd bi wekan bi hev re dijiyan ji wirê hatine sürgün kirin piştê wî mesele berdevam bu zaten Türkan potansiyela Kurdan İraniyan ki lehember Roma'ya heye wan bikarani büyü devleti Osmanlı çekirin bantışlanan herden bikarani wexta mintika me Sevazê Qeyserî mesela Ermeni zedetir bir devlet ba tevgeriyane lehember Kurdan Kurd mintika me lehember devleti isyan kirine Ermeniyan alikariya devlet kirine li wexta Rusya, Osmanlı falan dikevin veki undizanın psikoloji çıtandı bir herkes cevde dittirsi va velatê min bigirî va ciyê min bigirî va araziya min bigirî İslamiyet İslamiyet zaten veki yani İslamiyet'e de van tiştanan helalın vexta tıbıçı araziya yeki veki cihat hebi ve demek Kürt Ali devam beke ez dixwazim şîrova Zeynel Abidin Zinar bixwînim wî jî xweş nivîsiye dema Ermeniyek dibû xulamê axayê Kurd û eger hinekan zext li wî Ermenî kiribûna axê ew kes dikuştin ev gotina han nebû karî ye û ku axayê Kurd şeva pêşî diçû li wî nebû kê yani ev jî tespîtekî dicî de yani kek spas bo Zeynel Abidin Zinar spas sınav Zeynel hevalkî min kemne nizam te bîrê ya nabîrê muhakkak te bîrê erê yani wexta ev hinek dijmintî heye li yê Kurdan otorîtetine piştekî Begliga Kurdan tek çû Kurzî bê otorîte man zêdetir devletê dikariya Kurdan bikar wênî îdara Kurdan yan zî mezinê Kurdan dest devletê daye devlet wexta bixazî Kurdan zî daxilî şer dike yedinê zî daxilî şer dike li vî şerê da yê eger merov li sûcdarî bigirî bigerî o Rus'un
yeksi Osmanlı ne? Pişte şerivan Ermeni o Kürzi ketine evdi. Le rasti ki keye Kurdan zedetir Ermeni kuştuna. Viyele da yani rakam yütteşte nişandıdı. Le vakta eğer Ermenici Kurdan kurtur buna ve vanzi ev zedetir Kurd bu kuştana. Ba evde teçmani eğer merov yeki sujdar bike ye her beri devleti Osmanlı jiberki van karar girtiye ve erda Ermeniyan pakış bükün van yeki lazım karanine be karanine eğer zaten tevlivit işte merki mebi cezazi dedim tettiştan lember Kurdan zitinin eve gerek em kabul büküne yeki soykırım yani hatiye vekirin Kurdan zicivit işte gereki zarar ditine devleti vekezi devlet kişi devlet sivit işte dizanı jibervi kes Kurdan suçlar nake karara devlet anda jenosite jibo jenosite lehember Kurdan tıştıktına lehember Türkane ya hem çıdıtırsın yani vakta Biden karara kırt lehember Türkan le bir problemi da jiber ki biz de çare mehey bu gerek merov seri tarih yapike bal lehember jenosit hatiye kabul kirin vadikari bir misal jibo Kurdan zil loma vakta taner merov nizani jibo çıbat işte avıtı ortaya belki dıkhas kitabavi zedetir befrotun heneki merov bir dikkat bikirna belki ba mesela zedeme kirna şuna imzan çen kese makale bir nivisanlara daviye herkese payva bikirna zedetir bu tesir bu buna belki vakta rojaba mesele ki dinerin dibejin ki düşünce özgürlüğü ifade özgürlüğü vakta zedet biçi servi evi tişte ve kabulduk yani hürriyete akademik banan dıkazın kadehe bikin ve ki mahalle baskısı bir tişte hassas birbirine gotun amın eve kek salın jbovi beşi duyam ku Kuya Kurda bızana bun Ermeniya kırkiriye tüyçü bejim yani tuazım belki şekilde mesela ne akademisyeni Türk biraz pırpoz bilindi ve tuazım reça Kurda tayin bikin birayı mazın Kurdun o Kürt peviste peyvan harın yani divane persedacı medyacılığı takip kır gelip nüvesi usat ali akademik Türk tabakatin yani ev nahkır او دروشکی نحقیه دانه لی لازمه ارمنی و کرد وقت دم ملت مقدور بدینن حقی هف ناس بکن جهبرا آیت بکن و نتوپوری کرد و نتوپوری ارمنی مل بدن هف مقابل لارمنستان دو نقطه دا دولت ارمنستان لهمبر کرد ازدی و لهمبر کشتی نتوی کرد الشيء اللي خراب دايه پیوسته لتوپوری ارمنی یا دیاسپور ارمنی و نقطه جی ببینه که ام کاربن مل بدن هست ام هدو جی که علی جی گو یعنی مقدور شر عثمانی و روسانه و بندست بونه ایرو دوی ام مل بدن هست کرد و ارمنی لازمه مل بدن هست از دخوازم تشکیل زده بکم نبرا وقتا مرو yani وقتا یکی اکادمیسین zaten لهمبر یکی دنیویسینی دخوازی تزوی پوچ بکه zaten eğer vekete argümente hurt bun tevkari puç kır ve deme zedetir biserdike billi özür karstın dünya akademik datını evtiştanan yani ne evceye evtişta yeksi em gerek yekeki dervayı Ermeniyan o Kurdan tevlivi mesele dibin em jivana bibejini ve heneki lali ki bisekinin em Ermeni meseleyi be her radikarni hal bikini em dikarni runni em dikarni dibikevni diyalogi em dikarni van meselen hal bikini em jevde fam dikini em insanni vitişte rasi poz bilindiya yani fırsat gerek meromede poz bilindiya Türkan nizam yedinan evdikarın manipülezi bikin mantışlanan. باشه قادرني وقت يعني عجبا تاني رافشم دخس كتاباوي زيدا بفروشه جبوي باندشتا Zaten yani هم جي ما كرداجي فان ايداين وي
پر نقاش کر me پر درێژ کر belkî me awqa jî dirêj nekirana ji bo me jî baştir bû nizanim lê hertim divê meriv reaksiyon jî rê bide yani. Ê baş e wê çaqa em derbasîn mijara xwe sêyem bibin. Mijara me sêyem Başûrê Kurdistanê ye. Werxuya ye peywendiyên rêveberiya nû ya Amerîkayê ya Joe Biden û rêveberiya Kurdistanê yan jî Başûrê Kurdistanê bi awayekî serdanekî fireh ya heyeteke Amerîkî dest pê kir. Heyetek şandeyek Amerîkî ku ji Xestra Spî Wezareta Derva û her wiha ji Wezareta Berêvanî ya jî parastinê heyetekî fireh serdana Kurdistanê kirin û li vir piştgiriya xwe nîşan dan ku ew hertim li gel Kurdan e dostê wan gelek hene di serî de jî dostê wanê herî mezin Serok Devlet Joe Biden e. Kek salim ez dixwazim ji te dest pê bikim. Serdanekî heyetekî wiha fireh û serdana Kurdistanê dike. Tê çawa te ye yani tu çawa dinirxînî dest pê kir ez Gormin ev bu yerekî gelek mühim e. Bi du sebeba. Yek jê ev di seviyekî bilind hatine. Yani alîgirê taybet ye Joe Biden. Alîgirê taybet ye Antony Blinken Serokvezîrê wan. Ew alîgirê ewlekariya giştî ya Amerîka û biret mekir ku viya bixwe wek mes'ûlê Bakurê Afrikayê û Rojhilata Navîn bi navê Amerîka ew hukm bike. Viya berê jî li mintiqa me, li herêma me, li Rojava Kurdistanê. Ez bawerim Türk jê nerazî bûn jî ne wisa? Belê. Ev heyet pir bilind e û ev heyet neçû Tirkiye. Mühim e. Çû hat Iraqê, Bexdayê, hat Hewlêrê, çû Siûdiyê, çû İsraîlê. Tirkiye wek endamekî NATOyê, em bêjin 6-7 sal e müttefikê Amerîkayê lê em Kurd divê vê noqtê baş bibînin. Ku îro pozisyona me li ku derê em divê ku encamê çawa ji van tişta derkin. Yek jê ev heyetekî pir bilind e. Di do vê heyetê rabû çi got? Gotin ku ji Serok Barzanî ra li Washingtonê di seviya herî bilind a dostê we hene. A di diya jî gotin ku em hay jê hene ku li Bexdayê çi diqewime, rewşa herêmê çi ye, pozisyona we çi ye? Yani bi qenaeta min heyetê ewa bêşik yani em ne pisporê van têkiliyê nam neteweyî ne lê tiştê ku ez dibînim ev heyet hat mintiqê Siûdî û em bêjin Kurdistanê û Bexdayê û İsraîl û vesayre ew heyet ew ê vegere û ew ê raporekî bêne ser masê. Ev rapor ew ê bibe bingehê siyaseta Amerîka ya Joe Biden nû. Loma jî em Kurd divê pêş meşûn da lêviya pêgavê gelek mühim bin. Ku ew ê ev pêgav di jiyana me ya tarîxî da ew ê bibin ronayiyê mezin û bibin wesîla ku serkeftinê mezin. Yani xwendina min a ji vê bûyerê ev e. Loma jî divê ku em navmala xwe tekûz bikin, têkiliyê xwe xurt bikin û pirsa xwe têxin perçekî pirsa dünyayê. Yani ji çerçeva Iraqê, ji çerçeva Tirkiye, ji çerçeva Sûriye, ji çerçeva İranê derxin. Em bibin Kurdistanî, em bibin dünyayê. Ez dixwazim ji kek Elî li ser vê pirsê bi girêdayî ve yani bi rastî Amerîka piştgiriya xwe nîşanî Kurda dide yan meriv dikare bêje ku yani
mesaj dide hinek cîranan jî yani wek Türkiye çawa navbera ne başe İran kara mesajek var be jî o wekî din ez dixwazim tişkî ji lê zêdekim di medyayê de wa medya sosyal de in gotin derbas bin ku yani ev serdan dikare heya serxwebûna Kurdistanê here dibêjin her çiqas îro ne ewke jî yani weka ku bêje ku em heya wê rêyê jî piştgirî didin we em bi wan re ne yani o Kurd ji Kurdana wek bêje ku hûn êdî hûn qerar bidin ev tu çawa dinixînî kek Elî Kemal yani van bu yere daviyê min bi kurayî zêde takip nekir lê ez wiha dibînim wexta Biden hate ser navbêna Biden û Trump da yani Cumhuriyetçiyan û Demokratîktan da ferqekî mezin heye. Biden navan kesan da nav demokratan da yê herî kesên herî jî re rojhilata navên Iraqê Kurdistanê zî gelekî baş nas dike fam dike xadî vîzyon e berê me digot işte welatê emperyalîst bes polîtikakî wî heye lê bes polîtikakî wî tune li Amerîka du polîtikayê cudayî mezin hene yê demokratan û yê cumhuriyetçiyan navbeyna wan de epey ferq heye wexta me dît wek mecbûr e Biden li hember va helşandina Trump bi vîzyonekî nû derkeve vîzyona wî zî ji bo dunê disan demokrasî dixwaze ji ber wî ew çû ser Rûsyayê zêdetir ser wekê disekinî yani hacetê heye îdeolojîksî bi kar tînî loma mintiqê de ew dizanî qîmeta Kurdan çi ye bi saya Kurdan da ew dikarî ew aqaliyetê dinê zî biparêzî lê helbet mesaj dide Türkiye zî ez bawerim Amerika mesela Türkiye'de pir vekliye yani eşyaya yani zî disappointment çi bu düş kırıklığı ya dixwaze bawer ister jêr bêje ya tê bi me re bî yan jî yani Türkiye Amerika dibêjî wî fikrê da ye me bi salan alîkariya Türkiye kir Türkiye tiştek nebû me ji wekê da derxist niha ekonomiya wî baş bû nizam çi bû lê dixwazî bi me re hereket nake dişe bi Rûsyayê re hereket dike dixwazî polîtika me bi tek wenî ji ber wî ew dikarin zêdetir qarta Kurdan li hember Türkiye zî bi kar wêrin yani li Türkiye'de de kes helşandinekî naxwaze li dixwazin bi van qartanan Türkiye bi kişinin hîzayekî wê demê bi avakî wexta Kurd li wirê xurt kirin tirsî mecbûr dimînin ew li Türkiye zene guhertin çê bikin Türkiye bê hîzayê ez heviya tişkî verim belkî dilê min wer tişkî wer dixwazî nizanim kek salim ev serdana ku li başûr çê dibe meriv kare bêje ku yani piştgiriyeke ji bo Rojavayê Kurdistanê jî dibe yani siyaseta Amerîka nîşan dide ku ev piştgiriya xwe ye ku didin Kurda ji bo Rojava jî derbas dibe yani Amerika bêşik li Rojavayê Kurdistanê jî kar dike û piştgiriya wan jî dike lê noktekî mühim heye yani têkiliya Amerika û Başûrê Kurdistanê têkiliyên siyasî û dîplomâtîk e têkiliya Amerika û Rojavayê Kurdistanê hêrî di seviya eskerî de ye yani warê siyasî da wara tu ew danayîne têkilî danayîne ev mümkün e ji hinek sebebê cuda tê lê ev Amerika dixwaze ku Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê bi hev rabin mir bidin hev Amerika loma her daxwast dike ku enekese û peyeneke bigên hev li dora masekî bicivin û di warê desthilatdariyê da wek hevbeş desthilatdarîkê hevbeş bînin vücudê lê mixabin rewşa Rojava Kurdistanê îro ji vê noqtê gelek dûr e yani hevan lo divê em zanibin di ilmê siyasetê da di têkiliyê navneteweyî da ê ku tu nikarî jî îdeolojîkî ra
داوا ستاتویه بکی بیجی کو از وی ایدئولوژی تپارێزم لێ ez dixwazim ji vê îdeolojiya min ra statûkî çêbibe coğrafyakî bikeve bin hakîneta min û ji vê îdeolojiyê min ra statû çêbibe ev ya tiştekî nemimkün e tiştekî pir ecîbe ucube ye yani di dîplomasiyê da di têkilîna neteweyî da di elmê siyasê da tiştek wisa tune li Rojavayê Kurdistanê PKK îro dawa vî tiştî dike di vê noqteyê da ev ya handîkapekî mezin e ka gelo ew Amerîka karibe Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji vê xeterê dûr bixîne wan wek Kurd têxe rojevê ku wek Kurd dixwedî mafî ti milletî ti xelqî di têkilîna netewî da ji milleta ra ji xelqa ra statû heye herê zor e bêjin derî hema vekirînînin lê wexta ku tu bixwazî dawa heq bikî da heq ji bo neteweyan e ji bo gelan e ji bo îdeolojiya heq tune îdeolojî pirsekî hindurîn yê dewletan e û grûp xwe partiya çê dikin li gor îdeolojiyê xwe tev digerin mixabin îro sosyetekî ewa hatiye serê milletê Kurd li Bakurê Kurdistanê jî li Rojavayê Kurdistanê jî û li Başûrê Kurdistanê jî tevlehevî dest pê dikin bi vê manê ew xeterekî mezin e pirsa te ev û gelo Amerîka dixwaze vî tiştî bike bêşik Amerîka yani alîkariya ku de çekê ku daye wan em bêjin tiştê ku heta em dibînin ne mesela Daişê ye hani Amerika helikoptera helikopter dewan wan ke pilot ew çekên dide eşkere dide lê siyasî mîme kursê helikopterî dewan wan ke pilota helikoptera yani ew qa vekiriye lê sosyetekî hatiye serê me em ê çar ji vê sosyetê xelas bin ew pirsekî biraz dû dirêje baş e Kek Alî Kemal tu ji bo Rojava çi dibêjî siyaseta Amerîka û yani ez tiştekî kek salîm dibêjî rast e ez wî tişê wa îfade dikim gerek Kurd eksentrik mebin nav devletî ya internasyonal çi xeta umumî çi ye Kurd jî nav wî xetê da bin yani Kurd bi vî quvveta xe bi van şertê xe nikarin bibin pêşengiya tişkî gerek li ortê da bin gerek weka dalga umumî takip bikin bibin takipçiyê wî niha millet hene welatê millî hene gora wî tişt tev digerî gerek eger li Amerîka yan zî devletê dinê Rusya li hev bikin li wirê devletekî Kurdistanê ava bikin berê li çi dinêrin va devleta dikarî bibî weqes xurt ki bikarî xwe li hemberiyê dinan biparêzî na eger Kurd Rojava li alîkî nizam soranî aliyê dinê kes nawerî yani wî rîskê bigirî wexta te ew rîska girt te ew devletekî serbixwe çêkir xe nekaniya biparêzî wê demê mecbûrî tu yê müdahale bikî eger te müdahale nekir dikarî qantiyan bibî ji ber wî lazim e Kurd dünyayê van tiştanan çawa dibin gora wî hereket bikin yani ew zî aqlekî normal wexta merov fikirî ya xuyayî ye ne lazim e eksentrik bin nizam em biya dikine tişt deste da tiştek tune te nikarî xe xadî bikî nikanî xe biparêzî qala tişê dinê dikî çîrok e yani baş e spas eger divê mijarê de tişkî din hûn nebêjin em karin derbasî mijara xwe çara bibin baş e bi rastî Sisiyê mehê Sisiyê Gulanê ji alî Kurdish Studies Center etkin îz û finansa alîkariya aborî ya Yekîtiya Ewropayê raporekî pir fireh
و هێژا لەسەر وەشانên کوردان yên کولتوری ku ji alî hem weşan hem jî weşangeriya Kurda ku ji alî dewleta Türk ve çi zext li ser wan tên kirin, çi astengî ji wan tên kirin, bi awakî dîrokî raporekî hat weşandin, raporekî gelek hêja bû bi rastî min bi xwe xwend. Di raporê de ji destpêka sala sed sala 19 heyya sala 2018 raporek hat nivîse lê piranî ji sala 1950 nehan bi kitêba Musa Anter wî ji bîr kir. ileri Erê ji bi wî dest pê dike û her wiha di raporê de di salên heştê de çend meqale salên heftî wanê heştê de çend meqale hatine nivîsankin ku tenê çend gotinên Kurd tê derbas bûne. Li vir salên herî zêrîn salên Turgut Özal nîşan dide ku wê demê hinek weşanên Kurda serbest bûne û hinek stran mitranên Kurdî çêbûne. Lê ya herî ew dema vekirinê povajoya demokratîk ku dema AKP de dest pê kirbû sala herî zêrîn ev dike ku di wê demê de TRT Kurdî jî goya vebiye û weşanên Kurda zêdetir bûne, Kurdî piçek serbest biye, üniversiteyê de zimanê hilbijartin. Vana tiştê xweş in ew kirine, lê ê min dema mivgiya xwend bi rastî tişkî hat bîra min kitêba Hesan Cemal ku bi navê Kurtler Kurd nivîsî bû. Dûr de di beşekî de wisa nivîsiye dewlet ji aliyekî dema reformekî dike hinek hêzên dewletên yên tarî jî ji alîkî din kar dikin ku ev reform bi ser nekeve. Yani resmî heye ew tiştî yani. Mesela em bêjin mesela çawa dest pê kir ku dibistanên Kurda hebin ê taybet rabûn tiştên zehmetî ji wan derxistin. Em bêjin mesela vî deriyê biçûk e, vî deriyê nizam çi ye. Astengên wisa derxistin ku dibistan çê nebin. Kek salim ez dixwazim tişte dest pê bikim yani ev rapor te çawa nirxand yani vê rapora. Yani û tiştêk te gotin tev rastin raporekî bi rast gelek êcaye min jê ew xwend rapor bi xwe pêncî rûpele bi metodekî elmî hate nivîsî armanca wê metoda nivîsandinê xwe sînorkirin kuvana parametrê nivîsarê elmî ne ve vê çerçevê de hatiye kirin metoda wan ser interviyê 16 kesa kuvana tefsîrkarê weşanxanan e û 12 kes tefsîrkarê weşanxanan e 4 kes jî wek bi van tişta bilî dibin. Bi wan re pêvîn kiriye û nêrînê xulasa raporê bingehê raporê ser van nêrîna hatiye ava kirin. Van kesê ku jan hate pirsîn 12 kes mêrin 4 kes jî pîrekin. Her wekî ku mêdî jî da zanîn peryoda weşanxane û ya jî weşanên Kurdî heye ku 1919 heta 1950 neya di wî 40 salî da tiştekî nate nivîsandin, nate gotin sıfır. 40 sal di tarîxa milletê Kurd da wek hindabûye tiştekî nate gotin. Di sala 50 neha da di rojnama İleri Yurt Diyarbakır ku Tirkiye rahmetî Musa Anter rehma Xwedê lêbe bi Kurdî şiîrekî û meqalekî biçûk bi navê Kimil hem nivîs hem jî şiîr Kimil e bi vê ev hate kir. Ev bûyer li Tirkiye dibe wesîla zelzeleyek. Rojnama Cumhuriyetê li ser heşt stûna manşet de divê dewlet Diyarbakır nemaye. Li Diyarbakır sawcî walî tune gelo tiştek ava tê kirin. Rahmetî Musa Anter diye hem di bîranê xwe re dirbêje û hem jî
rojnama özgür gündeme tabii ki. Pera hepevin kiriye dibra direce. Her vakit komedici da ifade kirin dema özal. Malum dema sala haşti hatayı noti او قانونا 2932 هي او قانون كردي اخافتني بحقوق الفكريه ل بهاتنا ازال او جنوتو يكي نوتو ديا وردا و دمكي بروسيكي نود دسبيكرن مثلا هناك رقم هنا اتقادم قالك بالكيشن د حشتي وشارع وحشتي وبنجادا لسر كردا 25 مقاله هاتن مثلا نوا ساله كده لي تاني زبان 25 مقاله دا د سه مقاله دا گوتنا کرد در باستده yani دبه تقريبا صدي 12 لي پشتی ازاق تسر حكم هجمارا مقاله کو سه کردا تين صدن دبه 658 سالا نوتو یک نوتو دیادا و دنوا وانا داجی 304 مقاله دا گوتنا کرد کردستان تی ifade kirin kudbe 105 ev gorandaki gelek miyme diya ev rapor tişteki ne da berxwe de ifade kirin ku de kurdoloji da velate heri ku embejin qadr da kurda kurd peşketine Swede Swedeci de sala حتاني صالة 1990 وج 1990 حتاني صالة 2000 هجماري كو دركتنا كوفار وروجنامة الدور 600 600 حتاني 1990 وج نوتي حتاني 2000 جي الدور 600 توبلام كان الدور 6000 600 كوفار وروجنامة وكتب ليه de piştî prosal hevkirinê di salekî da li Tirkiye di 2010 da 300 kitêb bi Kurdî ya jî bi Tirkî lê li ser Kurda tenê weşandin ku ev rapor dibêje ku proseyekî ji uzal dest pê kir û hat di pêvajoya çareseriyê da ew wek demekî zêrîn e o piştî malum e piştî vê proseyê jî piştî têkçûna vê ew jî ênê dawe dest pê kirin qedexe dest pê kirin û her hewa rapor di dawiyê da pêşniyarê xwe tîne ji bo ku Kurd ev mağduriyeta weşangeriya Kurdî ji otê rabe tiştekî herî mühim jî di vî raporê da ev heye balamkişan li gor hiqûqa Tirkiye û li gor hiqûqa navneteweyî analizekî gelek xweş dike ev paragrafên hiqûqî çi hundir çi ê derva diwarê weşangeriyê da çi mafdete dayê Kurda û çima ev maf hatine îhlal kirin viya gelek xweş îzah dike madde dide û di dawiya raporê da jî vana wek bîlaga vî raporê ra zeliqandiye û weşandiye raporekî pir qedir e ez pêşniyar dikim wê herkes bixwîne كيك علي قاقدنا من جبرتوكا حسن جمال نمونه داكو تشوا دولت رفورمك دكر جاليه دم دجي هنكس جبو اف رفورم بيكنين استنجي درخستن هر واد في رابور ده هنك خالجي هنكو وشانن كردا وشانغري جهنك درفتان جهنك امکانا نکارن فایده بگیرن وقت مثلا نکارن بشداری فوارا ببن پیشنگه ها زحمتی جوار دردخن یعنی وان ناگرن وانتشتا ام بیجن مثلا گلک کتاب او آلیکاریا آبوریج وزارت کلتری دگرن لیکی لسر کردانه آنجی به کردینه تو آلیکاری نادن وانا ام بیجن مثلا هر وها لسر وشانگرا جی گلک قدخه هنه و جزاین مزن ین پراد دنوان نکارن خواه اداره بکن فینانس بکن تیه چاوه راپوره بنرخینی که علی ولی من راپور تماما نخوان سر نویس راپور خان لی از دخوازم هنه که وکی که تاریخی جبر که آلیکاریا ما بکه
Vekta Türk devleti Osmanlı derbazı devlet günü bun esas devlet günü çenekirin ev yeniden yapılandırma bu. Yani devlet kem dısan sernu bavanın ki reform kırın, tamir kırın jibo berdevamiya devlet ebi. Jibervi ev gühertin ki radikal yanzı tişkilinin ev devlet berdevam kır. Veka Türkan da bere gerek demo Osmanlıyan işte 2. Mahmut dema İttihat Terakki'de her dem Armanca vane buku yek millet peyda bakın. Ermeniyan dest bekirin, Kürdan berdevam kirin. Şarkı saat planı nizam yedini. Yani vanan mentalite İttihat Terakki dev jivi bernedan mentalite İttihat Terakki. AK Parti jibo demiki hat belki henek niyete baş sihebun ev çözüm süreci vakta çebu az mesela ve demi çen kesan baj taksik emçuni Dersim'e löre festival ya bu. Yek polis, yek asker menedit yani. Her deri millet dilist piroz zikir serbestlik ver mezin he bu yani şaşmam pır baş buldu. Devlet vekta hınek tıştandıkın carcaran van şertan vek laboratuvarcı bir kartini. Sal ki düdüyan devlet belki hine kesan got vekta nermayı çebibi mümküne kurdeyatiye ve kemtir bibili. Van dit ki kurdeyati kurttur bu ve demek. Zedetir millet hadi derket partiye legal zedetir destek dit. Loma becari aliye dini kurttur bu. Varan ve ki tehlike nişandan va guertin aşertan gotun eğer dibinin eğer demokrasi zedetir bibin nizamnek maf bidine varan jibo medbi xater ki mezin loma gavki yanzi du gav paşva abıtı. Na van verkir tişiksi derket ortaya khastın jibo kurdan jiyane xirabıkın ve ki tekal kir jiyan jibo xezi xirab kirin. Belki devlet bu devlet ki mafya ketiye navevde. Loma gerek Kürt vekri bir bejin demokrasi jibo Kürdistan jibo ki demokrasi be Türkiye'zi. Yani demokrasiya Türkiye Kürdistan eder bazı bir gerek slogana Kürdan babi lazım ehundri ütücü bikin. Yani demokrasiyi ve da Kürdistan'ı demokrasi dibejin jivit işte çi famdıkın ütücü bikin. Bu yamın gerek yani meclis heben yiyek düdü nizam seni merov dikari bir fikri. Baş, spas. Eğer hun tişkidin nebejin dve mijare de em derbasi mijara xoya pencem bibin. Ew jî bi rastî van roja Artêşa Türk operasyonekî mezin li hember PKK li başûr çi li başûr ve çi jî li bakur ve dimeşîne. Yani ev ya bi serê xwe dimeşîne. Em bêjin mesela çûne başûr bêk û ji Iraqê re bêjin ew bêjin. Êdî yani wan godarî nakin. Bi serê xwe dikin. Ev operasyon tabii jalî muhalifên AKP jî tê nirxandin ku Erdogan di demekusa de vê operasyonê daye destpêkirin di tengasiyê de ye. Ji mesela Ermeniyan daxuyanê Joe Biden bigire em bêjin ev van rojan gerçi ev hînû destpêkirin ev mafya siyaset û devlet û her wiha di mesela pêvajoya pandemiya koronayê de devlet siyasetekî pir şaş meşandiye ku Erdogan dixwaze dîsa rojeva Türkiye biguhere ji bo wî vê operasyonê daye destpêkirin lê şerekî dijwar e her wiha hinek jî dibêjin ku dîsa ji xwînê dixwaze hilbijartinan de rayê xwe dengê xwe bilind bike ji bila ku anket nîşan didin ku dengê wan pir kêm bûne. Kek Elî ji te dest pê bikin vê operasyonê vê carê tu çawa te dît vê operasyona ku ana dimeşî?
va operasyona vekta te gavadine kalkır mesela Biden'i ziyaret kırına Kürdistan'ı yani Türk siyaseti helbet baştır takip dikin. Belki istihbarat ovan heye ev dibinin çı di peşiye da çı senaryo mümkün ederken bunu ortaya yek senaryo belki velat ki Kürdistan'ı serbuhe yanzi konfederal devlet ki konfederal nav Irak'da ve Kürdistan'ı zedettir bibi disan Kürdistan'a Suriye mesele ki deneye jiber bir Türkiye dixazi pozisyona xe kurtur bike jibor ki roje peşiye da vekta masehat avakirin Türkiye dixazi pozisyona bir baştır bibi jiber ki bikari bir teke mesela bazariye yani Türk her deme dixazın gaviki peşlatır bin Loma ne Ali siyaset edanı Ali askeriye edanı giştik hacet evanı her mezen askeriye ev Ali siyasi da kardike yanına ki pırcaran kar kiriye ve fayda ditiye leznı zanı becara evi kar bike yan meke lehelbet tişte hunduriz yani tişte hunduri da Türkiye xatere da ye mafya ekonomik ve mırınj koronayı berdevamdı bir Loma dixazin hinek dikkatê hundirên zî bi kişinin derbayê welat ev zî dikarî bir sebebik ez vî baveriyê da me sebebê her mezin ev dibînin yani rojê peşiyê da mesela Kurd dikarî xurtur bibî ji bo wan mesela herî mezin ev mesela Kurd dibînin ji bo xe kek salım bi van mijara ve girêdayî gelo Türk wek mesajek didin Amerika ji ku hûn piştgirî bidin Kurda binê bayem li vir hene tu çawa vê operasyonê dinirxî Ketmedî diva operasyonê da ya jî tiştê diva bûyerê ku qewm da ku mev ji bo karibe şêlekî tekûs û Kurdistanî deyne divêk ewlê min hinek tespîta yek jî ev e ku Rewşa Kurda îro ketiye rojava dünyayê Kurd rojava dünyayê danî a didiya li başûrê Kurdistanê ew destkevtiya ku heye li tarîxa milletê Kurd da a herî bilind e loma jî em Kurd wexta ku em di perspektîfa milletê Kurd da li pirsê binêrin ewlê lazim e em van tişta bibînin Kurd ketine rojava dünyayê ênê ew dewletê dagirker nikare vî tiştî bitafînin di do li başûrê Kurdistanê hêzekî rûdanekî siyasî hatiye vücudê ku ev rûdan di qada naneteweyî da tên askirin xwedî têkiliye xwedî qedir e loma jî em Kurd divê wasifa me ya yek em Kurdên perçên dinê bî tiştî biparêzin û bî tiştî têxin esasê stratejiya xwe ya neteweyî bêşik Türkiye naxwaze vî tiştî değişê dixwaze vî tiştî xerab bike İran dixwaze xerab bike Sûriye dixwaze xerab bike Irak Bagdad dixwaze xerab bike lê di kêleka wan PKK jî ji vê rûdana qenc û minewar û meqbûl nerazî ye bi du sebeba yek jî PKK vê rûdanê wek têkçûna xwe ya mirina xwe ya îdeolojikî dibîne ji bo ku PKK dixwaze li gor îdeolojîkî însana bîne kêleka hev ew însanê ku vî îdeolojiyê diecibînin û ew însanên ku Evdila Öcalan wek serok ji bo xwe dihebînin wan bîne kêleka hev û navek kîrwandanî ji wan re dibe netewê demokratîk yani ev netewê demokratîk tiştekî naylon e
ne tiştekî sosyolojik ku millet 100 sala wek bûyerekî tarixî ne. Yani tiştek ew qal dikin tiştekî îdeolojik ye. Lê li Başûrê Kurdistanê tiştê ku rû daye tiştekî din e ser sosyolojiya Kurdistanê ye. Loma jî PKK jî dixwaze vî tiştî têk here. Gelo karateke ve xetera ew hilbijartinên heftê hezîranê tedî ew pêvajotê axaftin ku çi şaşî hatine çêkirin. Yani heftê hezîranê ku got ez te nakim serokkomar. Na ew ê ku piştî şermer dest pêkirin şerê hendeka tiştê var. Yani PKK her li gor îdeolojiyê xwe tevgerke ku. Yani ew rojava ana tiştî sahib qewmin. Tiştê gor Efrînê qewmî li serê Kanê qewmî li Girêspî qewmî ew ku Amerîka müdaxale nekeve aynî tişt werin serê qewmê şû jî hesekiyê jî girkê legêjê wê here derka hemkojê wê here. Lê divê em dea bikin ku Amerîka li mintiqeyê nahêle ku Türk werin wê tiştê bikin. Loma jî ew kirinê êrişên Tirkiye di vê noqtê da esas têkçûyîna Başûrê Kurdistanê ye. Dixwaze wê sîstema wan hilweşe. Dixwaze desthilatdariya wan ji ortê rabe. Desthilatdariya milletê Kurd ya li Başûrê Kurdistanê bin pê dike. û PKK ji bir de hacet e. Wekî din e yani ev şer ji bo çi ye? Yani ji bo ku tu demokrasiyê bînî Trabzonê bînî Yozgatê gelo hewcet ket ciwanê Kurd biçînî cephê wan feda bikî ji bo tiştî. Yani tu feydekî vî şerî negîştiye me. Heta niha tu qasî serê derzî heqekî bi dest natiye xistin. Lê li Başûr heqekî pir mezin heye. Sîstemekî heye. Kurd ji xwe nan dixwin. Kurd ji xwe bajarê xwe ava dikin. Lê ev şerê PKK ketiye Başûrê Kurdistanê li dor 800 gund vala kirine. Kurd nikarin ziraetê bikin û rê xweş dikin ji êrişê Tirkara û Türk jî ji xwe hecetekî ewa li bihanekî ewa digerin û roj bi roj jî li xwe li mintiqê bicî dikin. Lê netîce wê çi be? Em nebawerin ku Tirkiye li mintiqê bimîne. Ji bo ku ê ku hêjî kontrola hewayî ya Iraqê di destê Amerîka de ye. Yani Amerîka jî bêşik hesabê wê mintiqê hene. Yani rojak Amerîka tiliya xwe nîşan bide ew ê Türk dûvê xwe têxin nava gavê xwe û ew ê ji wan çiyayê Kurdistanê derê. Rast e. Rastî jî nêzî çil sale ev şer dewam dike ji sala heştê û çara wan de her tim dibêjin ku em ê dawî bînin ji notî ve de jî em ê dibêrin em ê qedîlê bi serê wan de bînin. Lê tu tiştekî encamekî netine ji her du aliya jî yani xistan yani her du alî jî aynî tişt. Yani Süleyman Soylu her hafte dertê heya Nîsanê dibe em ê dawî bînin lê encam tune. Fermokek Ali. Yani mesela PKK heziki Kurdi Bakure yani heziki Kurdistan'a Türkiye'ye eğer jivra derket şuvatır çu cikidine zaten manavi namini yek her çıkas Kurdistan'a Irak'ı evvelat-ı Kurdanezi beri her tiş evvelat-ı Kurdi öreye Erdoğan'e mafe kesi tine biçe araziye wan kontrol bike wan bike ben vekahe ben kontrolahe vi aliyeda yani mana PKK vekta ji velatê xe dûr ket derket nemaye sosyolojik ez wî tîşê dixwazim bibêjim ji ber ke mesela PKK hal bibî ez dibêjim ya herî mühim ew e ki Türkiye afîkî umumî derxinî ödeme ez bawer me vê pir kes vekişî were li Türkiye wî aliyê de naxwazî wî tiştê bike dixwazî PKK ve bu her du aliya jî yani yani İran mühim dibini tabii wî tiştê de İran ya kekbedî yani
گور قاعدة من يعني هر پرچه کردستان مالا همو کرده يعني حقی همو کرده هي هر زی امکان یکی پرچی استفاده کرد لی هر تشت لگور اصوله که هي و لگور استراتژیا نتویجه کرد لباشور کردستان قالك هيزن كردستان هم أنا كسل ورهاية هيزن كردستان إيران الورهنة هيزن باكوري الورهنة مخره وانجنا وقت شوائي بكاكي لقاندي لهم وانجنا كاس دعوة دستلات داريا هولي ناكه نابجة أن بشركة دستلات داريا به بكاكي تعبان تشتك نيفانتي تشكدنا يا دستلات داري تشكدنا يا راس يعني برس هذا يعني لو ما جي يعني مسألة PKK tiştekî cuda ye ne ew perçe ême ya perçe ê falan kesê. Birastî herî tên ber dawiya bernama xwe mijarek me maye ew jî em bi kurtasî lê mizekin wek me got dewleta me tune birastî hinek li dunyayê ana herkes behsa aşiyê dike yan jî derzî meriv em bi kurdî dibe yan jî bi zimanê latînî vaksîn dibêjin. Van roja derket holê ku رخصتنا تندرستی یا جهانی و او درزیا دشینه روجاوای کردستان روجاوا لدسر ریا شامه و ترکیه را دشینه لمخابن برپرسن روجاوا دبیجن کو تو واکسین نکتی دستوان ایکی شامه هاتنه دستوان دمانه لورمانه و ایکی جسر ترکیه جیشاندنه جوان را او جی ترکیه او هرمین کو داگر کریه لوان درا بلا کریه کک علیت دکتور جی باشا دکتوره بیا ادخوازم جی کک نه باشا دکتوره نورمال پرسا جواکیه افساله که سالی هفته هرکس بخصا درزیت که vaksine dike. Kek Ali işte ders bikim yani ama var persim yani van astenge em dibinin dibe Kürt kim hatap bikirin ku van vaksina derziya bidest bixin yani direkt buxajı ve o yan jke yani cevap. Yani ere ezbere jimin dest bikim em nizam derzi bibere yan perpin bibejene belki valla koç kiri unçet bejim gibi perpin de gotune ez perpin kirim belki valla gotunek bir hoşem mahayan hamsam perpin te gotun yani kardeş sabacak Ali ere perpin gotunek hoşem ere yani vaccination perpin yani vek zidatini vek aviz xiyadi kerin civi xiyadi ke va mesela perpine le vayera vek perpin ne belki vek derziye neyse hem derzi bir bejeni mesela na COVID-19 COVID pandemiye derxisi ortaya her çıkas nexaşi mesela ki internasyonaliye navdevletiye لدسان politikayı milli vekiki mezindi rol ki mezindi binin. Herkes yani mesela aşiyanda kemasi ki herkes dixazi beri her yedinan xadi aşiye bibin jehevde bedi şerinin teknolojiyi loma pır mühime xadi statiki buyun. İngiltere yediran peşatır bu belki şirket nabi mümküne bir şirket derman baştır bu van beri Avrupa'yı mesela gerek belki peyda kırın aşı peyda kırın Amerika zi peşatır Avrupa başta ma jibervi bu mesele ki politik nabi navanda vaqta emtene ba Kürdan jibok mero teşki bikri beri artışte pereyte habi düdüyan kanalete diplomatik hebi siseyan evi kurumete hebi nav devleti yani van kanalan dikari bir karveni le Rojava problemi ki mezene Rojava naben avi bir Suriye başlığına be Türkan başlığına ve deme bir tane kanalık dimini evzi Kürdistan'a Irak'ya gerek ev iddia bikim bebejin em Bavariya me bir yedin antine Bavariya me به کرد
em yek milletine yanzi baveriya me bi Kurdan heye bi kanalê wan ji me rabişînin. Eğer yedinan politika wan heye ye Kurdan zê gerek politika wan hebî bazı politikakî millî ye yani. Ez wer dibêjim. Kek Salim tu çi dibêjî? Yani tiştekek Elîgo beraber ew aqil tune yani aqlê wan cikî dinê yani medyaya derketin 456,000 dost biçûne Sûrî di alî metewê yekbûyî de ji wana bêjin 33,000 bi rêya Entebê bi rêya Tirkiye çûne İdlibê tenê 605 dost çûne Rojavayê Kurdistanê yani her mirovekî di doz bixwet ji bo 300 mirov yani ev tabii tiştekî gelek xeter e yani divê ku bi rêya Başûrê Kurdistanê têkilê xwe Başûrê Kurdistanê tiştek ku kek Elîgo rast e yani em nikarin pir meselê mezin jî bikin bi rêya Başûrê Kurdistanê ku di dema çend neberê Başûrê Kurdistanê gelek alîkariya wan kir gelek makînê oksijenê da wan em bêjin alet edewatê nexweşînê vê Covidê da wan yani bana dijî vê rê karbin hinek tişta peyda bikin ji bo Kurdê me Rojavayê Kurdistanê ê baştir ye. Bi rastî yek jê herî pir di tengasiyê de nedivî warî der Kurdên Rojavan e ez hêvî dikim ku zû bi zû derzî bigîje wan jî ew jî xwe aşî bikin. Kek Elî Kemal û Salim Çelîker ez gelek spas dikim hûn beşdarî bername îro bûn. Eger gotinê wê dawî hebin ez dixwazim hûn wan jî bêjin em dawiyê bername xwe bi dawî bikin ji bo îro. Gelek spas bo te em ezimandin spas bo kek Elî jî beşdarî poravî bû ji bo hederî serketin pas. Kek Elî tu? Ez spasî te dikim me kevxarşikê tu nîvanê te salîm ber her tiştê dikenim bikenin ji ber wî ev ji bo min qîmeta qedirîkî gelekî bilind e weke merov xer li mala xe hîs dike weke heval spas dikim. Baş. Ez jî gelek spas dikim ji bo hatina we hûn hatin bûn mêvanê me îro. Ez hêvî dikim di rojên pêş de em dîsa hevdû bibînin. Temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya bernama xwe. Heftiya pêşeme wê hevkarek min ê din yê Çarpêl Medyayê vê bernameyê bi rê ve bibe. Heya heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş li xwe baş mixatebin divê û her wiha berî piştî çend roje îde jî em cejna Remezanê ya hemû gelê Kurda jî ji îro de pîroz bikin. Êvar baş.